Feqeyê Teyran di destana xwe ya bi navê Zembîlfiroş de wiha dest pê dike. Ey dil were dîsa bi coş. Carek ji cama mey binoş. Bikim qisseta Zembîlfiroş. Da seh bikin hîkayetê. Zembîlfiroş kurê Mîrê Hekariyê bû. Bi husna dinê xortekî pir qeşeng bû. Di nav dewlemendiyeke mezin de li kêf û xweşiya xwe dinêrî û pirê caran dema xwe bi nêçîrê derbas dikir. Rojekê ji rojan dema ji nêçîrê vedigere, bi hespê xwe yê boz xwe ji zozanên Hekariyê berdide deştê. Çaxa di deştê re derbas dibe, lingê hespî wî di erdê de diçe xwarê. Gazî xizmetçî û xulamên xwe dike û dibêje, Bînin, tevr û bêran, vê derê bikolin ka di vir de çi heye. Gava xulamên wî wir dikolin, dibînin ku gorek heye û du kêl li ser in. Li ser van her du kêlan nivîs heye. Li gor nivîsê, xortekî 35 salî di gorê de heye. Pir sal û zeman di ser re derbas bûne. Gava kefenê li ser rûyê wî radikin, dibînin ku termê wî hîn wekî xwe ye û tiştek pê nehatiye. Bala xwe didinê ku li ser eniya wî mirovê mirî xweydan heye, wekî ku ne mirî ye hîn zindî ye. Ev yek ji Zembîlfiroş re dibe kul û derd. Gelo çi çîrok li dû vî miriyî heye? Çima laşî wî mîna hemû miriyan xirab nebûye? Diçe mala xwe, dê û bavê wî têne pêşiya wî û wî di vî halî de dibînin. Gazî textor û hekîman dikin, dikin û nakin çareyekê jê re nabînin. Rojekê ji rojan du hekîm lê dibin mêvan û pirsa derdê wî dikin. Çîroka gorê û xortê ku termê wî wekî xwe mabû ji wan re dibêje. Her du hekîm jê re dibêjin ku ew mirovê mirî debara jiyana xwe bi ked û xwedana xwe pêk aniye. Loma tiştek bi laşî wî nehatiye. Kelecaneke mezin Zembîlfiroş digire û biryarê dide ku dev ji mal û milkê xwe berde û debara jiyana xwe bi keda milê xwe bike. Radibe zarok û hevjîna xwe dibe û dev ji mîrîtî û keleha xwe berdide. Dikeve ser riya Wanê û ji bo firotinê zembîlan çêdike da ku debara jiyana xwe bi wan bike. Li wir zembîlan li kolanan digerîne û difiroşe. Zembîlfiroş zembîlan tîne, kolan bi kolan digerîne, nan û avek pê distîne, kulfetê xwe didebirîne. Ew qewî lawik feqîr bû, daîma Xwedê li bîr bû, di pîşê selikan de jîr bû, dest dikir bi wê senetê. Paşê berê xwe dide geliyê Tetwanê, carekê xewnekê dibîne. Di xewnê de yekî hekîm dibîne jê re dibêje. Tu yê bikevî geliyê Bedlîsê gelî bi gelî ye. Tê de mezin bûye cotek welî ye, yek Şêx Şabedîn e, yek Seyîd Elî ye. Ev xewn jê re dibe mereq û bi rê dikeve. Li geliyê Bedlîsê derbas dibe li ser ziyareta Weysel Qîranî barê xwe datîne. Ji wir jî diçe, ku berê xwe dide Elîhê. Çendekê li wir jî dimîne, lê dawî berê xwe dide Farqînê û zembîlên xwe li nava bajêr digerîne. Rojekê ji rojan Gul Xatûna ku hevjina Mîrê Farqînê ye, ji birca bilind ve wî dibîne. Ne bi dilekî, bi hezar dilî wî dihebîne û aşiqa Zembîlfiroş dibe ku Zembîlfiroş zilamekî pir bedew bû. Di vî milî de Feqiyê Teyran wiha dibêje. Zembîlfiroş lawkê rewal bû, bi kulfet û ehlî eyal bû. Husneka Yûsif li bal bû, heqê rezzaqê qismetê. Gulxatûn dibêje berdestiya xwe, Here gazî wî zembîlfiroş bike, ez ê zembîlan jê bikirim. Gava berdestiya Gulxatûnê diçe û gazî zembîlfiroş dike. Zembîlfiroş tê keleha Gulxatûnê. Gava derbas dibe, tê digihêje ku mîr ne li malê ye. Li derdora xwe dinêre. Şik û goman dikeve dilê wî. Gulxatûn gazî wî dike. Zembîlfiroş lawkê derwêş e, delal û lawkê derwêş e, tu kerem ke were pêş e, qîmetê serîkê xwe bêje. Yên mezin biha bibêje, yên biçûk zêran bikêşe, kerem ke ser meslehetê. Dûr e roja qiyametê. Zembîlfiroşê ku tirsa Xwedê di dilê wî de ye, lê vedigerîne wiha dibêje, Xatûnê ez tobedar im, tobedarê Rebbê Cebbar im, ji Rebbê xwe qet nikarim. Îcar Gul Xatûnê dibêje. Zembîlfiroş lawê biyanî, ez dibêm ta tu bizanî, min ji bo ya dil tu anî, tu nizanî muhbetê. Zembîlfiroş ji xatûnê re dibêje, Tu mexaz ya dil divê te, da ji heq nebîn fihê te, rûsipî bin qiyametê. Çiqasî Gulxatûn dixwaze wî razî bike lê nikare wî ji rê derxe. Di nav danûstandinên dirêj de dimînin. Li vir Zembîlfiroş xelasiya xwe ji destê wê nabîne. Jê dixwaze ku nimêj bike. Diçe li derdora xwe li ser kelehê dinêre xelasiya xwe nabîne. Pir hêrs dibe ku riya revê tune ye. Dema ku dît dil kir girî, dil şewitî ew pir girî. Rûda û evraz fikirî, Bang kirê şahê qudretê. Bang kir padîşahê mubîn, Goya delîl û hayîrîn, Tu şad dikî qelbê hezîn, Xelas dikî ji zehmetê. Fatih tu yî miftah bi dest, Tu xaliqî her çi ku hest. Yek car bi te min 20 bi dest da min nebî hilaketê. Dizanim go tu ne naîmî ez dê xwe bavêm vê demî hewl û qudret ji bal te tê. Bi vê gotinê re Zembîlfiroş xwe ji banê bircê ve diavêje. Dibêjin ku Xwedê ferman dide fereşteyan ku zembîlfiroş deynin ser erdekê nermik da ku neêşe. Pê re zembîlfiroş bi saxî û selametî dikeve. Paşê vedigere mala xwe û çîroka xwe ji hevjîna xwe re dibêje. Şevekê ji şevan Gulxatûn xwe digihîne hevjîna zembîlfiroş. Hemû zêrên xwe dide wê da ku wê razî bike û wê şevê di nav nivînên Zembîlfiroş de razê. Şev reş e, Zembîlfiroş dikeve nav nivînê xwe. Lê gava lingên wî digihên lingên Gulxatûnê, deng ji xirxalên di lingên wê de tê Zembîlfiroş. Gulxatûnê ji ewqa zêrên xwe tenê ev xirxal ji bîr kiribûn. Di cî de Zembîlfiroş tê digihêje ku Gulxatûn di nav nivînê wî de ye. Ji nav nivînê direve û Gulxatûn dide dû wî. Zembîlfiroş li ser kaniyekê disekine û êdî xelasiya xwe ji destê wê nabîne. Berê xwe dide esman û dua dike ku Xwedê giyanê wî li wir bistîne. Xwedê daxwaza wî bi cî tîne û li wir dimire. Çend rengên vegotina mirina Zembîlfiroş hene. Hin dibêjin ku di dawiya vê destanê de Zembîlfiroş xwe ji kelehê diavêje xwarê û dimire. Ji xwe Gerebêtê Xaco vê yekê di strana Zembîlfiroş de dibêje. Hin jî dibêjin ku Xwedê lava û duaya wî dibejirîne û dibe latek. Her wiha di hin vegotinan de dibe kevokek. Lê payeberziya vê çîrokê girêdayî hezkirina Xwedê ye. Ji sinc û dirustiya Zembîlfiroş dizê. Zembîlfiroşê ku xwe ji kelehê avêt û dawî li jiyana xwe anî û Gulxatûnê ku ji bo eşq û evîna dilsojan xwe di pey Zembîlfiroş re avêt û wê jî dawî li jiyana xwe anî. Bi vî rengî çîroka Zembîlfiroş û Gulxatûnê bû sembola eşq, evîn û durustiyê di nav civaka kurd de.